Rûmeta zêde. Wek civakên dêrê yên heremî divê em hewcedariyên madî yên mêr û jinên bawermend ên ku ji bo xizmeta me hatine wezîfedarkirin bigirin. Di dawiya vê nemaya Tîtos do, Pawlos şandî rewşek pir pratîk bi kar anî da ku bawermendên li girava Girîtiyê teşwîq bike ku karbîn vê prensîpê bêjin. Rewş di Tîtos beşa sê ayetên 13 û 14 de dîtin, di vê rewşê de ku kes hene yek bi navê Xinas û yên din bi navê Apolos û ew bi dayîna pêdivên wan ên madî ve girêdayî ye. Werin em bi hev re vê beşê bixwînin. Pawlosê şandî ji Tîtos re dibêje, Zenas parêzer û Apolos ji bo rêwetiya wan bi xîret amade bike, da ku tiştek ji wan kêm nebe û bila yên me jî hîn bibînin ku karên qenc ji bo karenîna pêwîst biparêzin da ku ew bêber nebin. Werin em vê ayetê bi hev re rave bikin da ku em fêm bikin ka çima Pawlosê şandiyî di dawiya nivîsê de li ser vê mijarê diaxive, berî her tiştî diyar e ku ev her di kesin yên ku namê radestî Tîtos kirine. Ew çûn Gerîtê, çimkî Pawlos Tîtos li Gerîtê hişt ji bo tiştên ku em dixwendin li ser tiştên ku pêwiştiya wan bi guhestînê heye bi cih bîne. Em di derbarê Zenasê bê qanûn di ber hindik agahdarî dizanin, hin kes difikirin ku ew Miletek an ji pûtperest bû berî ku wî bi Mesîh bawer bike û ew parêzerek di çanda Romayî de dijî. Hinekên din bawer dikin ku ew Cihû bû û ku ew mamoste bû û ji mamosteyên Cihûan re wekî ku Cesûsa beşdarî kir ji ber ku wan qanûna Peymana Kevin şirove dikirin qanûna parêz hatin gotin. Ne ku ew bi rastî kî bû, wî bawerî bi Mesîh anî û ji Mesîh re xizmet dikir û wî gelek wext terxan kir ku ji Pawlosê şandî re bibe alîkar da ku peywira xwe diqedîne ku ew e ku peyamê bide cîhana necihûyan. Û Roman ji bo Apolos de derbarê wî de gelek agahdariya me hene. Ew bi mezinbûna xwe cihû bû û bawerî bi Îsa Mesîh anî. Ev kesek pir xwedawend bû û xwedîna wî di warê olî, yewnanî û romanî de pir zelal e û ew bi rêberek giyanî ya hêja û alîkariyê Pawlosê şandiyan bû. Pawlosê şandiyan ji Tîtos re dipirse ku ew dilxwaz e ku di rêweta wan de alîkariyê van her du zilaman bike. Dema ku ew li Girîtî ne û niha hewcedariya wan dariyê heye ku divê hûn lê nehêrîn û dikarê xwarin cil an liştik din be. Piştî vê yekê em bala xwe bidin ku Pawlosê şandiyê li vir çi gotiye. Ji ber ku ew girêdaye ku wî ji Fîlîpiyan re got dema ku ew di zindanê de alîkariya wî kirin û wî ev gotin ji wan re got, Û bila yên me jî hîn bibin ku ji bo hewcedariyên pêwîst karên qenc bikin. Ew li vir behsa vê yekê dike ku em wekî bawermend ji hêla van her du mirovan re hatine xizmetkirin. Divê em bi karên qenc alîkariya wan bikin da ku hewcedariyên wan bi cih bînin. Û paşê ew dibêje ku dibê ku ew bêber nebin û ev yek pir dişibe ya ku Pawlosê şandî ji Filîpiyan re nivîsî dema ku ew di girtegehê de bû û diyariya ku wan jê re şandîbû qebûl kir. Wî ji wan re di beşa çaran de ji nameyekê xwe ya ji Filîpî re got ku mesele ne ew e ku ez hewcedarê vê diyariyê an pêşkesiyê ne, lê ew daxwaza ku belansa wan a giyanî li behûştê ava bike. Di vê wê wetayê de ku em bibin xwedayê hevsengiya kirînên qenc Yên ku li ezmanan hatine tomarkirin ji ber ku wan alîkariya Pawlosê şandiyan kir ku peyama mizgîniyê ragihînê. Li vir ew ji Tîtos û Dêrê re heman hevokê dibêje û dibêje ku ew ne bêfikirî ne. Ev xelatek herheyî ye ku em bi dest bixin ger em gormerdî alîkariya gelê Xwedê bikin ku ew xebata Xwedê ya li dinyayê û diyariyên herheyî yên ku em ê bi dest bixin. Em ê wan bidin her lingên Îsa. Fêkiyên me ne tenê ji bo xwe hene, lê di heman demê de ji bo ku em di her heyê de Xwedê rûmet û rûmet bikin. Paşê çi qewîmî ev e ku Zenas û Apolos di wê dema de ku Tîtos dêran ava dikirin hatin Girîtê. Wisa dixuye ku wan nameyên Pawlos gihandin Tîtos ku tê de Pawlos Tîtos pêşniyar kir ku hewcedariyên madî yê van her du zilaman peyda bike, da ku ew rêwîtiya xwe ya misyoneriyê temam bikin û ev yek reyalîst e, ji bo ku di vê demê de duyek wan tenê bû çavkeniya hatînê. Ji bo ku bigihêje vê armancê, Tîtos van hewcedariyên xwe bi bawermendên li Girîtê re parve dikir, da ku ew her du zilamên ku li Girîtê bûn û piştî ku meşiyan ji kar binin li wan xwedî dirkefin, sedemek duyemîn a girîng heye ku Pawlosê şandî van gotinan nivîsî. Di vê demê de li Girîtê pêxemberên derewîn hebûn ku hinkirina derewîn û derewîn belav dikirin, tenê ji bo ku ji mirovan pera bistînin û wî dixwest ku piştgahiya van her du mirovên ku ne wek pêxemberên derewîn bûn. Yek ji mar 11 Pawlosê şandiye di destpêka vê nameyê de Li ser van pêxemberên derewîn peyivî û got, Çimkî gelek mirovên serhildar hene ku derewan dikin û hişê diaxivin nemazê. Yan sînehtibûyî yên ku divê deva wan bigirtin çimkî ew ji bo qezenca pîs tevahiya malan dipelçiqînin û tiştê ku divê nekin hîn dikin. Li vir Du zilamên me hene ku hatine peyamekê bidin û pêdiviyên wan yên madî hene. Helbet ji ber serpêhatiya xerab a mirovan bi pêxemberan derewîn re de guman li ser wan derbikeve. Ji ber vê yekê Pawlosê şandî xwest ku piştrast bike ku ev hevoka ku li ser pêxemberên derewîn gotiye, Gazî Zenas û Apolos nebûye, lê armancên wan yên paqij û Pawlos hene parastin û piştgiriya wan kir. Ji ber vê yekê pêşkêşkirina şahîdî û sertîfîkayê ji mirovên re pir giring e. Ger hûn niha li cîhana derdora xwe binêrin, hûn ê bibînin ku gelek pêxemberên derewîn hene û tenê ji bo xatirê perayan û yekê din in û ev yek mirovan dihejîne ji ber ku nizanin baweriya xwe bi kê bînin. Û em gişt hewce ne ku kesek ji me re şahidiyê bike, lê divê em meselê nehêlin ku em daxwaza Xwedê bikin ku alîkariya kesên din bikin. Di vê mijarê de mînakek duyem heye û ev jî jineke bi navê Foyêbe yê û ev e ku Pawlos şandiyan di dawiya nameya xwe ya ji Romaniyan re nivîsandî. Em bala xwe bidine ku wî ev beş di dawiya nameyê de tam wek ku di nameya xwe ya ji Tîtos re nivîsîbû nivîsiye. Romeyê 16 yek û du, Ez xweşka we Foyobe ku xizmetkara dêra Şaşariyeha, Te huşiyê dikim, da ku hûn wê di Xudan qebûl bikin wekî ji pîrozan re ye û bitirsin û di her tiştî ku hewce dike di piştgîra wê bikin, ji te re ji ber ku ew ji gelekan re û ji min re jî bûye alîkar û gelek kes hene ku difikirin ku ew ew jîna ku ji jenhariya pîr dûr çûbûye. Ji Romayê re ji bo ku peyama Pawlosê şandiyan bigihîne Xirîstiyanên li Romayê, bifikirin ku ev jin bi tenê serê xwe li ser vê mesafeyê digere û bi xwe re yek ji girîngtirîn pirtûkên Peymana Nû hildigire. Belkî wê nizanibû ku çi hilgirtiye, lê Pawlos bawerî pê anî û jê re şahadî kir ku Ji bawermendên Romayî xwest ku lênihêrîna wê bikin, çimkî ew jinik hêja bû û layiqa alîkariyê bû. Pawlosê şandiya vê prensîpê xelatî firhetir dike dema ku wî ji Tîmotêyos re nivîsî, yê ku wê demê li Efesê bû, da ku alîkariya. avakirina dêrê li wê dêrê dike. Û ji re van gotinan got, He jî rihsipiyên terbiyê, bila ew hêjayî du caran bên hesibandin, rûmet, nemaze yên ku di gotin û hinkirinê de dixebitin. Pawlosê şandiyan li vir dixwaze bibêje ku rihsipî an xizmetkarên ku bi dijwarî dixebitin û ji ber dema ku ew di xizmetê de derbas dikin wextê wan têrê nake ku çavkaniyek duyemîn ji bo debara jiyana xwe dirav bi dest bixin. Divê hewcedariyên wan werin bicîhanîn lê yên bi disiplîn divê kal û pîr layiqî rûmeta dualî bin hesibandin. Koka peyva dujarî dil Yewnanî da di wetaya xelatên berdê. Bi taybetî ji yên ku di gotin û hinkirînê de dixebitin ji ber ku di pirtûkê de wiha tê gotin, Xezalê gemar nehêle û yê ku dike heqê xwe heq dike. Bi îhtîmalekî mezin eger Pawlosê şandiyan bijiya û nemaya duyemîn ji dêra li Girîtî re binivîsanda wî yê heman talîmatên ku wî li vir ji Tîmotayê re şandibûye ji wan re bişanda ji ber ku dêra li wir mezin bibûa û bêtir hewjedariya wan bi rêberên ruhanî hebûa, di wextê xwe bi tevahî ji rêberiya van dêran re veqetînin. Û li vir prensîpeke me ya pir giring heye ku em tiştên ku Pawlosê şandiye di nemaya xwe ya ji Tîtos re, Tîmoteyê re di peyivê de cih bînin. Pirsa refleks û serlêdanê. Ev e ku di dêr çawa dikarin di warê lênihêrîna hewcedariyên madî yên kesên ku bi dilsozî xizmet dikin dilzoztir bimînin. Çîrokek li ser kahînek heye ku di dêre de xizmet dikir û dêrê di xizmet mezin bû û berfî hebû ku di demekê de di dêrê de 16 alîkarên kahînan hebûn. Lê ev keşîş çavderiya tiştên ku di nav koma xebata ya pastaran di diqewimî dikir û dît ku di dawiya mehê de pereyê wan têr tune ku hewcadariyên xwe bidin. Wan gilî nekir lê keşîş bi hewcedariyên wan dizanîbû û van hewcedariyên wan bi rihsipiyan re parve dikir. Wan biryar da ku komek ji bawermendên gihîştiyên ku rewşa dijwar digihîştin tayîn bikin û ji wan pirsîn ku li ser hewcedariyên madî yên karmendan nemaze kahînan û ku divê wekî meşikê ji wan re werê dayîn, nerîna wan werê danîn. Di vê komê de Serpêhatiya perwerdahiya her parêzgerek hejmara salên ezmûna ku wan di xizmetê de derbas kiribûn û danasîna karê her yek ji van parêzgaran hebû. Û paşê wî ji wan xwest ku ji wan re bêjin ku ew qase ku divê ji ber kahên re wê dayîn li gorî vê Aghardî û li gorî cihê jiyana wan li wî welatî. Vê komîteyê nedizanî Mûçeyên wê demê û ne ji budceya taybetî ya ku di wê demê dihat dayîn. Lê wan tenê li van daniyan nehêrî û bi pêşniyarên tend vegeriyan. Di gelek caran de pêşniyar hatin kirin û miçê de qet zêde bûn. Bala xwe bidine ku van Şewirmendan bi qîmeta mûçeyan re nizanîbûn. Lê pêşniyara duqetkirina mûçeyê hat kirin. Ji ber vê yekê van parêzgaran nikarîn heta dawiya mehê hewcedariyên xwe bidin û ne jî beşdarî hewcedariyên mûçeyan bidin dêr. Û ev ne hêsan bû ji ber ku zêdekirina mûçê divê bi butçe û palansiyê be, ji ber vê yekê wan sê salan li ser palansaziyekî xebitîn û piştî wê karîbûn pêraniya mûçeyan de qet bikin da ku guh bidin gotinên Încîlê yên di nav de Ev mijar ji bo peydakirina hewcedariyên kesê ku ji wan re xizmetê dikin. Ev bersîvek e ji pirsa ku me pirsî ka gelo çawa gengaz e ku dêr di warê lênihêrîna hewcedariyên madî yên kesên ku di dilsozî xizmet dikin dilsoztir bimînin. Ji bo ku em di dawiyê de bigihêjin biryarên saxlem divê em ji rewş, hewcedarî û bandorên navborî bi tevahî heydar bin. Prensîpa ku em ji gotinên ku Pawlosê şandiyan ji Tîtos re nivîsî derdixin ev e, Em wekî civatên dêrê yên heremî tê xwestin ku hewcedariyên madî yên xizmetkarên dilsoz in ê ji bo xizmeta me di nav dêrê de hatine wezîfenkirin bigirin.